Nav û paşnav, Cansu Agay, Benasnav, Ararat Cûdî, navê dayikê, Zahîde, navê bav, Abdullah, cih û dîroke ji dayikbûyînê, Notosisê, Agirî, cih û dîroka şehadetê, 25 ê Nîsanê 2017, Qereçox. Bi ronahiya rojê ve dil hêvî nas dike, ken bi azadiyê bilind dibû. Wêrekî di çandên jinên şoreşger de bo tekûşîn. Her jinekî ku jiyan nas kiriye, zanebûna ku jiyan bi azadiyê re digihîje wateya xwe ya pîroz û jin demê ku azad dibe, pîrozdarî û xweşikbûyînê hemêz dike. Ji ber wê jî her jinekî bi hesreta azadiyê jiyan kiriye, bûye lêgerîvana azadiyê. Ev lêgerîn bi ronahiya rojê ve bûye tekûşîn û perspektîva azadiyê ji çiyayên Ararat jinên wêrek Rêheval Ararat li ser şopa heqîqetê dibe rêwiya azadiyê. Navê min Şîran Efrîn. Dixwazim behsê Şehîd Ararat bikim, Ararat Cûdî. Şehîd Ararat destpêkê min çawa nas kir? Destpêkê ku ez şervanê derketim, ez çûm gel Şehîd Ararat. Şehîd Ararat tîm komutaniyê min bû. Taybetmendiyê Şehîd Ararat çawa bû? Di jiyanê de jî meselen demê şer de ba jî û ne şer ba jî destpêkê jiyanê de esas mirov bigire. Di şer de mamosteyê jiyanê bû. Mesela hevalekî nû şervanê derketa bata gel ti carî poşmam nedibû. Ji ber ku çima te fêrî jiyana rêxistinê dikir. Te fêrî taybetmendiyên rêhevaltiyê dikir. Hevaltiya rast çi ye? Ew fêrî me dikir. Ez bi rastî bêjim hevaltiya rast çawa ji hevaltiya hez kirin kesayeta Şehîd Ararat da ez fêr bûm. Yanî bi rabîn û şikandinê xwe, bi tevlîbûnê xwe jiyanê, bi moralê xwe, hezkirinê xwe li hemberî hevaltiyê hişt dibêje mamoste bû yanî. Em fêr kirin. Fêr kirin çawa tu hevaltiya hez bikî, em fêr kirin ku çawa ji jiyanê hez bikî, tu ji jiyanê hez bikî, tu ji bûna ku tu ji jiyanê hez bikî, tu şer bikî. Em fêrî vê kirin. Ez çar sala gel Şehîd Ararat mam. Şervanê derketim heyanî ku Şehîd Ararat şehîd ket jî ez li gel Şehîd Ararat bûm. Yanî her deqe û sanî însan fêr dikir ku tu fêrî zehmetiya bibî, tu fêrî çawa bikaribî xwe ser piya bigire. Tu bikaribî di jiyanê de dibê ya li hemberî aqasa êrîşên hovane tu bibî bersiv. Bi rabîn rûşikandinê xwe, bi şerê xwe, bi jiyanê xwe Şehîd Ararat em fêr kirin ku mirov çawa bisekine ser linga. Di milî jiyanê de mirov dikane vê bêje wekî dîtirê di milî şer de jî zata fermandar bû, fermandarê eniyekî bû, cebe qumtaniyê me bû. Demê ku Şehîd Ararat koordîne dikir di şerê Kobanê de zata heval Ararat tevlî şer bû. Di şerê Kobanê de heyanî hemla Xezeba Firatê jî em bi hevdu re bûn. Yanî şerê Kobanê de ne ama ji şerê hemlê Minbicê de heyanî hemla Xezeba Firatê de em bi hevdu re bûn. Xwestekî wî bû ku bibe paşnav Newal Ararat Newal Kobanê. Heval Ararat dema ku nû beşdarê refên azadiyê bû hat gel me em bi hev re bûn. Demekî pir dirêj em bi hev re man. Heval Ararat ji hatina xwe û heya roja şehadeta xwe tiştekî wî hebû, îsyancî bû. Tu carî binkeftin qebûl nedikir. Ji ber heval Ararat bi rastî jî yanî roja yekê ku min dît ku nûn û hîn bi cilê medenî bû hat nav refên azadiyê. Binkeftin qebûl nedikir. Yanî me got em ê yane şix düzen bidin ku qaş û heval Ararat got ez têkevim nava hevalan giştî me got na tu nizanî em te fêr bikin ku na ku ez têkevim nav giştî min wisa meyze kir min got carek du car meyze bike carek du car meyze kir. Û tevlî hevalan bû. Yanî ku şaş bikê, xelat bikê ji ber ku şûbe nû ye, tevlî şervanê nû bû. Ew jî û hevalekî wê heval Newal jî wê re bû. Ji destpêkê xwe de gotin em ê na em şaş nakin û ketin nav de û wisa jî dest pê kir. Bi rastî jî ne ku heval şehîdketî di jiyana wê de jî mînak bû, heya roja şehadetê wî jî mînak bû. Navê min Ahîn Qamişlo ye. Naskirina min ji heval Dirjî re 2015 bû. Demê şerê Kobanê bû. Destpêkê rastî jî min heval Dirjî wisa dengê ser cîhaz herî zêde her kesî wisa gazî heval Dirjî dikir. Zaten bi Ararat tê naskirin. Heta demekê wisa ser cîhaz heval Dirjî rastî pir bala min kişand. Wisa coşa wê Mesela dengê wê, tekmîlê wê mesela her saet ji hevala re. Heta demekê mesela em bi xwe sîlahê giran bûn. Em pişa derbasî milê heval diljîn wa bûn. Me bi quwetê war hereket kir. Rastî jî mesela heval diljîn rêveberiya wê dekê bû. Destpêkê wisa heval diljîn bi hemû hevala re yek bû. Yanî hevalê jin re, hevalê xort re. Wisa moral dayîna heval diljîn ji hevala re perspektîfê heval diljîn ku dida hevala rastî jî di nav jiyanê de bû. Mesela rexnakê heval diljîn heba mesela wisa di nav jiyanê de nedihişt heval wisa bihêjina biêşina ma rexnê xwe jî dikir yanî. Ji ber wê mesela rastî jî wisa dibe êdî demê em diçûn mesela pêş mesela heval diljîn me re bû yanî. Heval diljîn em koordîne dikirin. Yanî tenê ew moralê heval diljîn ji bona me rasî her rojane me di nav şer de yanî me xwe hîs nedikir. Rastî heval diljîn cê ku heval diljîn lê bû civakbûn li wir hebû. Mesela her timî heval diljîn derdorê na mesela tijî heval bûn. Tenê ne heval mesela Şerê min lê min bi jî meselen piranî meselen heval dijîn bi zaroka re, bi dayika re, bi bava re meselen rastî jî her bi wa re ew dibû. Her timî zarok tanîn, hemêz dikirin, tişt didan zaroka, zarok jî her kêfxweş dibûn. Mesela piranî suretê heval dijîn mana meselen bi zaroka re ye, pir zaroka hez dikir. Rêheval Ararat jiyana xwe bi tekoşîna azadiyê watedar dike, her gavekî şoreş û şoreşgertiyê bi kelecan û baweriya ramanên azad dijî. Li hemberî dijminê ku bindestiya gelan serwer dike, Koledariya jinê ferz dikin Rêheval Ararat bi hêz û vîna jinê a ku bi baweriya tekoşînê xurt bûye ve disekine. Di hemû çeperên tekoşînê de ê tijî zor û zehmetî de wêrektiya xwe, baweriya xwe ji mafdariya doza xwe digire û bi biryarekî mezin dest bi dozdariya bi hêza evîna azadiyê dişkîne. Wekî erkekê ji bona me ye tolhildana şehîdên me doza wan şopandin. Doza wan şopandin li ser wî esasî bîranînên wan ji bona me esas in. Hevala Ararat Cûdî ew heval jî di nava bajarê Kobanê de li hemberî çeteyên DAIŞ'ê de berxwedaniyeke wê kedeke wê pir mezin hebû. Xwedî sekin bû, xwedî îrade bû. Di rêberbertiya xwe de dihate naskirin. Heval di nava şer de Rêverbertiya xwe, sekna xwe, moral dayîna hevalên xwe li hemberî êrîşan sekna wê rastî jî heyecan bû. Pir caran jî DAIŞ'ê alana ku heval Ararat lê dima êrîş bi ser de anîn. Ema nikabû îrada hevalê Li wê derê di bin denetima hevala Ararat de têk bibin. Tersî wê cinazeyê xwe li pê xwe dihiştin û diçûn. Ew jî bi sekna bi rêverbertiya hevala Ararat derdiket pêş. Hevala Ararat di bajar de bi rolek pir mezin di binketina DAIŞ'ê di bajarê Kobanê de heval rola xwe pir mezin hebû. Sekna wê jî hebû. Piştî wê hevala Ararat di hemla pêvajoya rêzgarkirina gundan de cihê xwe girt. Di pêvajoya rêzgarkirina bajarê Şêxler de jî cihê xwe girt. Hevala Ararat di nava bajêr de û di hemla gundan de û heta rêzgarkirina bajarê Şêxler hevala Ararat rolekî xwe pir mezin hebû. Di vir de meselen demê ku heval Ararat em koordîne dikirin yan jî ya pê bin denetimê xwe de dişandin ser dijmin de yan jî demê ku textîkê ku gund çê dibikirin em çawa êrîşî gund bikin. Bi rastî jî ti carî binketin nedat avakirin, her tim serketin dat avakirin. Di wir de dijmin dibêje tar û war dibû, dijmin îmkansız bû ku îmha nebiba. Taybet ji şerî Minbicê de cihê ku Şehîd Dilşîn tê de bû, Şehîd Ararat tê de bû. Dijmin mesela me wê demê şerî me li hemberî DAIŞ'ê bû. Me li hemberî DAIŞ'ê şer dikir. Mesela li ser qebrê diaxivîn, bi hevdu re diaxivîn, carê gazî me jî dikirin, carê xeber jî digotin, xeber bi Şehîd Ararat re jî digotin. Em di tepe de bîn me çemberê tepa girtibû, digot tepê jina. Ji ber ku koordîna me wir de heval Ararat bû. Digotin tepê jina. Ji ber ku yê ku şer dikir û bi hezara çete êrîş dikirin jî ama serkeftin nedat avakirin. Û her kes jî dizanê ku di şerê Minbicê de jî me şikandina çetayê yekemîn dest pê kir di vir de. Di wê şerê de jî taybet mesela seknê Şehîd Ararat û şerkirina Şehîd Ararat, koordînekirina Şehîd Ararat pir watê xwe cuda bû. Mesela wek hevalekî jin û dibêje ya pî xistina hereket de û dayana şerkirin de însan hêz digirt, moral digirt. Yanî bi kenekî Şehîd Ararat, bi henekekî Şehîd Ararat demê ku tu diket operasyonê de ya jî tu diket saldıriyê de îmkansız bî dijmin berxwe bida. Dijmin dişkan. Zate naskirina me bi hev Şehîd Ararat re wisa dest pê kir. Dixwazim behsê bîranînekî Şehîd Ararat bikim. Her ji me re behsê vê bîranînê xwe dikir. Dema qetlîama Kobanê de Şehîd Ararat di gundê Bexbotanê de ye. Ez barim wê demê heval Ararat birîndar e. Çeteyek dikeve şûpê Şehîd Ararat de. Dixwaze wisa keziyê Şehîd Ararat pir dirêj bû. Dixwaze wisa dest bavêje keziyê Şehîd Ararat û serî qut bike. Şehîd Ararat direvê dibêje mesafetekî pir kurt dimîne çete pêgîne û serî qut bike. Şehîd Akîf parava Şehîd Ararat xelas dike. Yanî qîr dike dibêje Ararat xwe bavêje erdê. Şehîd Akîf demê qîr dike Şehîd Ararat xwe davêje erdê û ew terame dike ji wisa destê çete xelas dibe. Min xwest ez behsê vê bîranî jî bikim. Wekî di tiştê herî pir mesela Şehîd Ararat jê hez dikir jî di jiyanê de pir govend digirt. Pir ji govendê hez dikir. Pir ji heneka hez dikir. Wisa her tim rûyê xwe li ken bû. Ji bo heval Ararat ji tevlîbûna xwe roja yekê de min got binkeftin qebûl nedikir û her bi hêz bû. Her bi hêza wî hebû. Girêdayî rêxistinê bû. Bi coş bû, moral bû. Hêz mirov jê digirt. Tu carî yanî binkeftin qebûl nedikir. Çi di şer de bê, çi di jiyanê de bê. Çi ji bûna hevalan bê, yek heval moralê wî ketibû sebra wê nedihat. Tu carî sebra wê nedihat. Gerek biçûba, nîqaş kiriba, pê re biba yek û ew heval ji wê moralstiyê xelas kiriba. Her roj sîlaha xwe digirt digot, Heval, em kengî biçin? Em amade ne. Berê xwe her tim li cihên azad bû. Berê xwe her tim li wargehên ku dikarê tê de xwe îfade bike. Ji bona ku bikaribe vê hêrs, vê têkoşîn, vê moralê jiyan bike, her tim diçû cihê em bilind rûnişt. Li ser kevirekî bilind, li ser sirtekî bilind, li ser tepeyekî bilind. Her heval Ararat li wir bû. Dema wenda dibû me dizanî ku li cihekî rûniştî günlika xwe dinivîsînê, rojane xwe dinivîsînê. Pir rojane nivîsandin. Digot bila ji dîrokê re mal bimînê. Ez ê tu carî nehêlibim ku vala di dîrokê de yanî valatî di dîrokê de nehêlim. Bila ez jî bim perçekî ji dîrokê. Ji bo tevdigeriya. Yanî min got basît nedixwast şiyan bikî. Biçûk nedixwast şiyan bikî. Heval Ararat tevlî cezayê em bi hev re bûn. Her wiha dema ku hemleyên ku serê kaniyê dest pê kirin wê demê jî em bi hev re bûn. Min got ji nûbûna wê de jî heyanî wê demê jî em her bi hev re bûn. Ew derbazî Kobanê bû. Bû diljîna Kobanê. Bû hezkiriya Kobanê, bû hêviya Kobanê, bû morala Kobanê ji ber ku bi rastî ji Kobanê hez dikir. Pê re girêdayî bû. Di hemû serdeman de feraseta desthilatdar ji jinên tekoşînvanên azadiyê dimeşînin ditirse û her dem ji bo tunekirina jinên tekoşînvan her cure rêbaz şixulandin. Rêheval Ararat jî di êrîşên hewayî yê dewleta Tirk a dagirker ku di 25ê Nîsanê de 2017 li Qereçoxê pêk anîn, bi 19 rêhevalên xwe re jiyana xwe ji dest dide, lê tekoşîna jina îro li her çar parçê Kurdistanê heya hemû cîhanê mezin dibe û domandina tekoşînê ve rêya ku Ararat gav bi gav meşandiye, wê rojê azadiyê misoger dike. Bi fermandariya Bîlûkê ya tabûrê de ji cihê xwe girt. Bi moralek pir mezin, bi sekna xwe, bi tecrûba xwe ji hevalên ya piya re xwe re li derdora xwe re mînak bû. Carekê çeteyên DAIŞ'ê dixwastin derbasî Şêxler bibin, di milê Cereblûsê re êrîşek pir mezin li ser Şêxler li dar xistin. Em wê derê bûn me dît hevala Ararat jî li wê derê dimîne. Me got heval em bikaribin rewşê bizanibin çi heye êrîş li ser we yoxin e. Hevala Ararat tersî wê bersîv da. Got çete dixwazin tola xwe, binketina xwe di Kobanê û di gundan û di Şêxler de rabikin, binketina xwe hezm nakin ji bo wê jî rojane êrîş tînin ser me de û rojane jî cinazeyê xwe li pê xwe dihênin diçin. Ew êdî ji bûna me bûye tiştekî normal, cidî negirtin. Êrîşeke wisa DAIŞ'ê ku dinya hemû bi hovîtiya xwe dihat naskirin. Ema heval xwedî sekneke wisa bû ji bûna êrîşên DAIŞ'ê çeteyên DAIŞ'ê de heval hîç ji bo wê ne ew pirsgirêkeke wisa cidî bû. Yani di komutantiya xwe de rêverbertiya xwe de heval xwedî sekin bû. Wisa rehet panîk nekirin xwedî îrade xwedî sekin êrîşa çetan şikest cenazeyê xwe jî li pê xwe hiştin û revîn xwe li ava Firatê dan revîn derbasî milê Cerablus bûn carek dî. Şeydar di şerî xwe de çawa bû? Fedayî bû meselen cihekî ku ya pê xwe em bêjin mewziyê yekemîn de ba yan jî di qulê saldirê de ba ti carî li piştê nedisekinî. Her di pêşê ya pê xwe de bû. Însan wisa hêz jê digirt wisa dibêjiya bawerî xwe dianî ku tu dikevî saldirê de. Dema hemla Xezeba Firatê de piranî dijmin bi BMB diketin şopê hevala de. Wisa erebê teqemenî pir bûn, BMB pir diketin şopê hevala de. Şehîd Ararat bê ku qaygî jiyan bike bê ku meselen dibêje bi milê xwe bîrî ser de tiştekî bifikire zata qordîna me bî cî qordînê berdide wisa lê tê lê dide û tê tê xwe gel hevala dide ji ber ku hevala xelas bike zata di şer de her tim wisa bî her tim mînak bî. Wekî jinekî me mînakê me her kesekî bûye. Me her her hevalekî jin me ji xwe re mînak digirt. Ji ber ku tenê dengî Şehîd Ar re demê ku te ser qevdê digirt însan hêz digirt, bawerî digirt û di wir de jî dibê ya serkeftin dihat avakirin. Di wir de jî te dijmin dişikand, te dijmin bin dixist. Her tim meselen her kesekî meselen êrîşî Şehîd Ar re dikir digot ka biçe piştê Te hatiye vir çi tu qordîne ya karê te gel me nîne. Şehîd Ara digot na, digot ferq û cudayîna verê min we de nîne kî. Digot bila ez qordîne bim ema ez ê bi we re bim. Mesela bi roj ba bi şev ba ferq nedikir. Her tim li kêlekê qolê saldirê bû. Her tim dibêje di xetê yekemîn de bi qolê saldirê re jî xwe digirt. Yanî Şehîd Ararat her tim di nav şerî xwe de taybet mirov dikane bêje xwedavan de şer bû. Bi hemû taybetmendiyê xwe belkî mirov axaftinê bi yek axaftinê du axaftinê mirov nikane kesayetê Şehîd Ararat dibêje biwesfînê tarîf bike. Însan tiştî ku hîs dike nikane bîne ser ziman jî. Hîsekî pir cuda ye. Taybet mirov demê ku ser hevalekî xwe yê şehîd diaxife û bi me re jiyan kiriye û em fêrî jiyanê kirine û hişt ku em di nava vê şoreşê de bibin şervanên azadiyê. Mirov bi hîskirinê yan jî bi axaftinekî bi du axaftina rastî mirov zorlame dibe, mirov nikane tarîf bike. Tiştê min xwest ez parve bikim jî taybet ji bona bica kesayeta Şehîd Arat were naskirin belkî pir kêm bû ama tiştî ku wisa min xwest ez parve bikim jî ev bû. Min got ya işte Şehîd Ararat xwedavand bû. Xwedavandê jiyanê jî bû, xwedavandê şer bû jî. Bi jiyana xwe dibêje wek xwedavandtiyê tê dihat naskirin. Kesekî ku jê hez nekire nebû. Ne hevalê jin ne hevalê xort. Her kesî jê hez dikir. Çiqasa malbatê me welatparêz û malbatê me şehîda jî hene. Kê heval dijîn, kê heval Ararat nas kiribê îmkansiz bû jê hez nekiriba. Xwe bi zaroka jî, bi jina jî, bi ixtiyara jî, bi genca jî, bi her kesî xwe dida hezkirin û taybetmendiyê xwe wek zaroka bû. Yanî bi te bi rihî zaroktî Ararat nas dikir. Bû ew bi serkeftinê ve girêdayî bû. Ew her tim hêrsa wê serkeftinê bû. Ji bo heval Ararat bi rastî hêş hêz û coşa xwe ji wir digirt. Digot kî wargehê şehîdan e Kobanê, ez ê ji Kobanê tu carî ji qut nebim. Dema ku hat Qereçox şans çênebû ku em hevdu bibînin. Li wir tevlî kerwanên şehîda bû. Lê ez bêjim yanî heval Ararat rast e li Kobanê şehîd ket. Lê belê hunermenda saz girtin li ser wê stran gotin. Helbestvana qelem girtin li ser wê helbest gotin. Rêhevalên wê sîleha wê girtin û berxwedanî kirin û tu carî şopa wê bernedan. Û her kes zarokan navê wê Erarat kirin, Diljîn lê kirin. Ji ber ku Diljîn dilê jiyanê ye. Gerçekten di nava hevalên xwe de bi hêz û bawerî, bi moral, bi coş, bi hezkirin Coşa jiyanê de da çêkirin. Ji bo ew dilê jiyanê ye, wê her tim dilê jiyanê jî bimînê heval Ararat. Hevrêya rojê Ararat Cûdî bi hemû rengîniya buharê te xwe xemilandibû, tu wekî ferîşdehekî bê sekin Di cengê de dibû çeperek ji agir, te rastiya jiyan û şer ji hev neveqetand, tu wekî navê xwe, wekî heybeta dengê xwe her tim dihatî naskirin, bi dilnizmî, di korahiya hevaltiya xwe de bi hemû rengan tu hatî mezinkirin. Te di dilê her hevrêyekî xwe de hezkirinekî bê dawî hişt, Tu bûyî stran li ser zimanê zarokê Kobanê, tu bûyî xwedavenda rojê ku tu carî nayê tarîkirin, tu yî boka buharê ku di her demsalekî de rengê xwe dide jiyana azad.